Ev sîstema nû ye ku li Sûriyê tê avakirin, rola jin di nava sîstemê û avakirina Sûriyê de qebûl nekir. Wê ev rewş ber bi ku derê bihere, wekî ku niha li Efxanistanê Taliban çawa ew binpêkirin derheqê jinan de kir, wê Sûriye ber bi Efxanistaneke duyemîn vehere? Rast e, belkî jê xerabtir jî bimeşe. Ji ber gel gihîştî astekî ku em bêjin desthilatdariyê qebûl nake. 13 sal li hemberî rejîma Beis tekoşînek hat meşandin. Di van 13 sala de hebûn û îrada gelan em bêjin pêkhateyên ku herêmê ku di nav jiyanekî aram li Bakur Rojhilatê Sûrî jiyan dikin, biratiya gelan bi rastî jî ava kirine, di warê pratîkê de ava kirine, di hundirê wê de sazîbûna xwe, meclisê xwe dane ava kirin, di hundirê hêzê parastinê de ciwanên Kurd, Ereb, Suryan tevahî pêkhateyên xwe parastinê li kêleka hev dikin. Di vî alî de parastina herêmê xwe dikin. Di hundirê Sûrî bi giştî de heger rastî jî rola jin tune be, wê ev şoreş bi ser nekeve. Heger rola jin tune be, îrada jin di hundirê avakirina em bêjin hikûmetekî nû ji bo Sûriya pêşerojê neyê avakirin, wê tu carî ev herkandina xwînê ku dest pê bûyî wê nesekine. Ji bona wê pêwîst e helwestê tevahî jina li tevahî bajarên Sûriyê ji Şamê hetanî Helebê hetanî Hims û Hemayê hetanî Idlibê, Swêda û Der'a em dibînin doh li Qelemûnê çawa jin derketine dixwazin em bêjin xweseriya xwe wekî jin bidin diyarkirin. Ji xwe di do dema xwepêşandanan de jinek Elewî li wan devera hatin kuştin. Bersiva we ji bo wan çi ye? Di van kuştinê de ku çêdibin bi giştî em şermezar dikin, helwesta xwe bilindkirina tekoşînê diyar dikin û em qetilkirina jina qebûl nakin, tundiyekî li ser tevahî jinayî ne tenê jinên Elewî. Dixwazin bi vê helwesta li hemberî jinên Elewî ku tevahî jinên Sûriyê pê bitirsînin. Ji bona ku em bi rengekî azad jiyan bikin, ku em vê kuştinê û qetilkirinê em ji nav xwe xelas bikin, Pêwîst e yekîtiya tevahî jinên Sûrî bê çêkirin. Li her bajarekî Sûrî jin li kwê derê be, dema ku jinek rastî tundiyê hat, her jinekî li Sûriyê bi giştî jiyan dike wê rastî tundiyê bê. Ji bona ku em karibin vê tecrûba xwe yî Bakur Rojhilatê Sûrî li tevahî Sûrî belav bikin, pêwîst e her kes vê tecrûba me bixwîne. Em jî di riya xwe de li tevahî bajara gerek em belav bibin, em vê tecrûbê bi wan ve parve bikin ji bona ku karibin hevgirtina xwe hîn bêtir xurt ava bikin. Gelek jinên ku di hundirê bajarê Sûriyê de derbasî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî bûne, vê tecrûbê dîtine, nas kirine. Lê ji ber desthilatdariya rejîmê nikarîbûn dengê xwe bikin, niha jî dikarin vê dengî bilind bikin û yekîtiya xwe bidin avakirin.